Dembaş, ez yê li nahiya Feydiyê, çerçovê hewa bangeşa hilbijartinan bo civatên parêzgehên Iraqê ku hejmara bêjîn berbijêran li ser lîsta Partî Demokratî Kurdistan li parêzgeha Neynawa niha bangeşe dest pê kiriye û di hewa vê bangeşê de berbijarê partî jî cuda cuda nivîsîngehê xwe vekirîne li deverên cuda yên deverên girêdayî parêzgeha Neynawa û her dîsan berdewam seredana deverên cuda dikin, seredana xelkî dikin, bernameyê xwe bo xelkî pêşkêş dikin. Niha em li nivîsîngeha Muhendis Ehmed Şêx Kenan Kîkî ne ku hejmara wî sê ye li ser lîsta Partî Demokratî Kurdistan bo parêzgeha Neynawa. Ew dê li gel me pitir zanyariyan bigirîn derbarey bernameyê te bo bangeşa hilbijartinan. Berêz ev demê te baş bîtin. Em bizanîn destpêkê dê planê te çi bin, bernameyê te çi bin eger tu te baweriya xelkî bi dest xwe ve înayo tu çûye civatê. Dem baştir, hîn bi xêr hatin serçava. Rastî jî em ê evro hewl deyn ya destpêkê em baweriya xelkê bînîn an jî baweriya wan wergirîn ku digel me bin, piştevan bin da em bi ser kevîn. Piştî serketinê jî ew we'dên programên hizbê û yê me jî ku diguncî digel ya hizbê ku xizmeta xelkî bikeyn, ferq cudahiyê nekeyn, edaletê bikeyn, pêkvejiyanê bikeyn, li mîsal em dê wê hemiyê bi kar înîn. Ya dî jî em dî sozê û peymanê deyne xelkê ku em dî mirovên adil bin û yê rastgo bin. Berêz gelek cara devera deşta Neynawa bi şêweyekî giştî gelek aware hene, penaber hene, gelek cara daxwazî hene. Dê planê te hewa çi bin bo vegerandina van awaran, bo xweşkirina jiyana xelkî? Mesela awara meseleke geleke dirêj e. Ev e neh sal e tewaw nebûye. Ku tu bêjî aware dê zivrin, erê dê çawa zivrin? Ya ewil divê tu ew xanî û cihên wan ew ên xirab bûyîn tewîdê bideyê. Ya duê divê tu cihekî êmin tu bo wan peyda bikey. Aramî nebitin. Bo nimûne mesela Şingalê. Ev e neh sal e hêjta Şingal safî nebûye. Wextekî şer lê hebû noke xirabtir lê hatiye. Her xelk neçên derbas bin. Ev e hemî hege hel nebin tu dî çawa awara zivrînî? Ez ê tiştê em dibînin rêkeftina Şingalê wextê hate kirin ev e sê sal ser borî ne dibêjim hêjta çaw neçêbûne herekên cidî. Ne bes hereket çênebûne her xelk êdî behs naket. Ew ew kesên mesulê vê vê şolê êdî behs nakin. Ew şexsên nav mensibî de behs nakin. Awara dî çawa zivir tu hêjta te Şingal rizgar nekiriye. Gelek eweka xirabî tê de çêbûye ev rûke. Berêz li nivîsîngeha te diyar e ku hejmareka zor a xelkî li der dorê te ne, li gel te ne. Çarçovê seredana hewa bo deverên cuda cuda, gunda û komelgeha hîn wireya xelkî çawa dibînin bo beşdarîkirin di hilbijartinan de, bo lîsta partî? Rastî jî ev devere gelek harîkar in û gelek jî geşbîn im ez dîtina wan. Yanî tu hindî saetke xelkî, xelkek heye hazir e bo dengdanê. Yanî saetke tê ev ewa ka ya bila em bêjin neştîmanî ye. Heqekî neştîmanî ez diçim kem dengê xwe dem. Dengê xwe de yekî, dengê xwe dema partî. Partî lîsteke şehîd dane, lîsteke xizmet kiriye, qurbanî dane. Ev e çend e 77 sal e ev hizbe heta evro çi xeletî li vê manteqê nekiriye ji bilî xizmetê û avahiyê. Ez were sehke Erbîl û Duhok û Silêmaniyê û here sehke bila em bêjin parêzgehên dî yê li Iraqê. Yanî ez bi te rastî jî bêjim ez dihî pêr li Mîsil bûm digel hindek biradera gotî me divêt hîn ew xizmeta li Duhok û Hewlêrê we kirî bo me li Mîsil jî bikin û em memnûn î. Eger hîn çûne civatê û we baweriya xelkî îna dên bo eva Duhokê û Hewlêrê hatiye kirin dibûn Mîsil jî ken yan na? Sedased divêt em wê bikeyn. Çunku ne min e. Ev e programeke û ehdeke û we'deke em bidêne xelkî. Ew ew qesa ev ro ez bêjim vê sibehê ez bikem. Gelek spas bo te. Gelek memnûn. Yala ve sehlen. Belê bînerên hêja ev e bûn hindek gotinên mamosta Mihendes Ehmed berbijarê lîsta Partî Demokratî Kurdistan ku çarçovê bangeşa hilbijartinan de berdewam di nava xelkê xwe de derkevîtin. Hebûna vî xelkî ev rîke bi şêweyekê zor êk ji nivîsîngehên wî wê çendê digehînîtin ku. Ehmed kesekî ber niyaz nava xelkî de û her dîsan şêtin zî bi zî cihê xwe di nava dilê xelkî de biket.